بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینەرێت ڕێزدار سڵاڤت خودای مەزن و دلۆڤان سەر هەوە بن. ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و خۆشی و بەرەکەت بن. ئەم خۆشحاڵ و بەختەوەرین کو جارەکا دیتر ئول خەلەکێکا نویژ بەرنامەێ هەڤاڵێن پێغەمبەری عەلەیه سڵات وەسەلام ئەم گەشتینە فئێک دا ئەڤرۆژی ئەدگەل سەحابەیەکێ دیترێ پێغەمبەری عەلەیه سڵات وەسەلام ئەم پێکڤە چەند مەواقفەکان و ژیانا ژیانا مە چەند دەقیقەکان دگەل سەحابیەت پێغەمبەری بیتەن عەلەیه سڵات وەسەلام. ئەو سەحابیەێ کو ئەڤرۆ ئەم دگەل دا پێکڤە و دێ ئەم خزمەتا وی دا بین سەحابیەکە ئێکە ش ئەوائیلە ئێکە شوان مرۆڤێت ئان شوان هەڤاڵێت پێغەمبەری عەلەیه سڵات وەسەلام کوت ئەوەلنت ئیسلامێدا یەعنی ئەحەد السابقین الاولین ئەوێت کول بەراهیێ چوینە ناف ئیسلامێدا. ئەو سەحابیە ئەڤرۆ کو دێ ئەم بەحس لێکەین ئێکە ش عەشەرەت الموبەشەرە شوان هەردەه مرۆڤا ئەوێ کو پێغەمبەری سڵاڤت خودێ لسەر بن مزگینی داینێ بەحەشتێ. ئێکە شوان مرۆڤا شوان هەر شەشە ئەوێت کو پێغەمبەری سڵاڤت خودێ لسەر بن بۆ هەر مهمەیەکە هەبایە بۆ یعنی شوڕا هەکەر ئیلا یعنی شوان دەستەکا شوڕایە بوو شوان شەش نەفەرا بوو پێغەمبەری سڵاڤت خودێ لسەر بن پرس پێت کرن و پرسیارا خۆ پێت کرن. بەلێ ئەو سەحابیە ئەڤرۆ هەکە خودێ تەعالا حەز کەتن ئەم دێ بەحسێ وی کەین ئەوە خەلیفێ سێیە خەلیفێت پێغەمبەری عەلەیه سەڵات وەسەلام ذو النورین خودانێ دوو نوران و هەروسا زەڵامێ دوو کچێت پێغەمبەری عەلەیه سەڵات وەسەلام ئەو مرۆڤێک و دوو جارە بەحەشتا خودێ تەعالا کڕی. ئەم دێ بەحسێ وی کەین ئەو زەڵام عوثمانێ کوڕێ عەففانیە خودێ تەعالا ژێ ڕازی بیتن خەلیفێ سێیێ ژ خەلیفێت پێغەمبەری عەلەیه سەڵات وەسەلام. بینەرێت ڕێزدار وەرن دام پێکڤە ئەلخەلەکا ئەڤرۆدا پێکڤە ئەبدلڤە دادگەل مەواقفێت عوثمانی بین دا گوهداریە هەندەک مەواقف و سەرهاتیەت عوثمانی بکەین عسا و لعل ئەم بۆ خۆ پەند و شیرەتە لێ وەرگرین. بەلێ بینەرێت ڕێزدار مەواقفێت عوثمانی ئەو مەواقفێت ڕوهن و ئاشکەرام ئەو مەواقفێت جوان دادگەل مەواقفێت وی بژین دا پێکڤە بین چەند دەقیقەیەکە بەلێ بینەرێت ڕێزدار بەس دال دەستپێکێ بزانین ئەرێ باشە عوثمانێ کوڕێ عەففانی وەکی مە گۆتی بەراهیە مە گۆتێت بێژنێ ذوالنورەین بۆچیت بێژنێ ذوالنورەین خودانێ دوو نوڕە بێژیتن بەیهەقی بۆ مە ڤەدگێڕیت بێژیت پسیار هاتە کرن کو عەبدوڵای کوڕێ عومەریت بێژیتن ئش ئەبان الجەعفی ئەو ژی ڤەدگێڕیتن بێژیتن خالێ من حوسەین الجەعفی بێژتن گۆتە من ئەرێ تو زانی بۆت بێژنە عوثمانی لم سمی عثمان بذی النورین بۆت بێژنە عوثمانی ذی النورین بێژتن میژی گۆتێ نەخێر ئەز نزانم ئێنا دبێژیتن حوسەین الجەعفی دبێژیتن گۆت ژبەر هەندێ دبێژنە عوثمانی ذو النورین خودانێ دوو نوران چونکی الوێ ڕۆژێ وەرە ئەوە ئەو ڕۆژە کو خودێ تەعالا ئادەم چێ کری و هاتێ سەر دنیایێ و حەتا دنیا خرات بیتن بێژیتن زەڵامەک نەبووە کو ببیتە زەڵامێ دوو کچێت پێغەمبەرەکی یەعنی دوو کچێت پێغەمبەرەکی ئینا بن دبێژتن غەیری عوثمانی عوثمان یە پتنێیە کو بوو یەعنی کو دوو کچێت پێغەمبەرەکی ئینا بن و ببنە هەڤژینە توی ئیذەن ژبەر هەندێ دبێژنە عوثمانی ذو النورین بەلێ بینەرێت ڕێزدار ذو النورین عوثمان بن عفان سەحابیەت پێغەمبەریە وەکی مە گۆتی و خەلیفێ پێغەمبەری و زاڤاێ پێغەمبەری دوو کچێت پێغەمبەری علیە الصلوة والسلام دەفی بوون ئەف عوثمانە هەر جیهادەکا هەبایە هەر نەخۆشیەکا هەبایە هەر ئاستەنگەک کەتبا تڕێکا ئیسلامێدا عوثمان یە بەرهەڤ بوو عوثمان یەعنی لوێرێ یە حازر بوو عوثمان بەردەوام لخزمەتا ئیسلامێ بوو چ جیهاد و غەزوەک نەبوون کو عوثمان تێدا نەبیتن غەیری غەزوە بەدرێ نەبیتن. Di Xezwa Bedrê de hevjîna wî ku kiça Pêxemberî aleyhî selatû weselam Ruqeyye, Ruqeyye ya nesax bû. Îna Uthmanî viya derkevîtin. Uthman jî hat da digel sehabiya derkevîtin bo cîhadê. Belê Pêxemberî aleyhî selatû weselam gote Uthmanî bimîne def Ruqeyyayê, çunkî Ruqeyye ya nesax e, tu xizmeta wê bike. Li def wê be. Taban mirov heke lê nesax bî lazim e kesek li def hebîtin. Gotê tu xizmeta wê bike û li def wê be. Îna Uthmanî gelek pê nexweş bû ku bo cîhadê nederkeftiye. Uthmanî gelek pê nexweş bû ku yanî heker Îslam et nexweşiyê da bîtin û Îslamê pêdivî bi wî hebîtin ew dernekevîtin. Îna Sehabî çûn û û ew bû bi surman serketîn. El Xezwa Bedrê serkeftîn û û malekê zor û xenîmeyekê zor yanî bi surmana digel xwe îna. Îna pêxemberî silavê Xwedê li ser bin dema ku zivrî çûye mala Uthmanî dibînîtin Ruqeyye ya wefat kirî û çûye ber dilovaniya Xwedê miriye. Îna pêxember gelek gelek yanî xem yanî gelek eciz bû pêxember silavet Xwedê li ser bin. Ecizbûneka zor çunkî kiça wî bû û gelek pêxemberî silavet Xwedê li ser bin hej kiça xwe dikir. Îna Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin behra Uthmanî li vê xenîmetê yanî behrek jî qistek da Uthmanî. Rast e berhev nebû bo li cîhadê belê ji ber hindê mabû li wêrê çunkî bi emrê Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin. Îna qistek ji vê xenîmetê da Uthmanî. Îna piştî hengê bînerê rêzdar Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin kiçeka dîtir ji kiçêd xwe ku Ummu Kelthûm e da Uthmanî, ji Uthmanî mar kir, yê teban ev e kiça duê piştî Ruqeyye mirî kiçeka dîtir lê mar kir ku dibêjine navê Ummu Kelthûm bû. Îna Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin gotî wellahî teban piştî Ummu Kelthûm jî yanî wefat ketin an her wî demî ye dibêjîtin heker min yanî kiçeka dîtir jî hebaya Heger kiçeka dîtir jî heba dabêjtin ez dademe Uthmanê. Çunkî Uthman ew Uthman e dê paşî bo me diyar bîtin. Dê mewaqif wextê em mewaqifêt Uthmanî dibînîn, zelamîniya Uthmanî dibînîn hingê dê meziniya Uthmanî dê bo me diyar bîtin. Lewma Pêxemberî silavêt Xwedê li ser bin gelek heş Uthmanî dikir. Gelek yanî Uthman çavêt Pêxemberî da silavêt Xwedê li ser bin yê mezin bû. Kiça wî mir, Ruqeyye, belê kiçeka dîtir daye, gotî heker min êka dî jî hebaya da dema Uthmanî. Belê bînerêt rêzdar, Uthman ew e ew ê ku du car, du car biheşt kirî. Du car biheşt kirî. Belê, Ebû Hureyre Xwedê Teala jê razî bîtin bo me vedigerîtin, bêjtin Uthmanî du cara beheştiya kirî ji Xwedê Teala. Cara êkê dema ku Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin gotî kî dê bîr bi'r Rome dê dê kolîtin û cara duê dema ku Ceyşil Usra berhev kirî û techîz kirî. Nûke dê behsê wan her du mewaqifa keyn dema ku Uthmanî çawa beheşta Xwedê Teala kiriye. Taban mewqifê êkê Ceyşul Usra. Ceyşul Usra Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin dema ku weqt dem demê havînê bû û xelk wextê bax û bîstana bû dinya germ bû. Li vî demî Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin ew bû ceyşek berhev kir viya firêketin ziddê Romê çîtin şerê digel Romê biketin. Aha li vî demî taban taban bêjne ceyşil usre yanî ceyşê bertengaviyê wextekê nexweş bû û feqîrî jî bû xelkî tişt nebûn. Li wî demî de Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin Wextê ceyş hazir kirî, îna Uthmanî li wî demî li wî demî dibêjtin hizar dînar, hizar dînar înan di kîsekî de dibêjtin danev pêxemberî silavet Xwedê li ser bin. Sehabiyekê pêxemberî silavet Xwedê li ser bin bêjtin Ebdurrehman bin Semra dibêjîtin pêxemberî silavet Xwedê li ser bin min dît ev pare di koşa pêxemberî da bin pêxemberî wisa destê werdan gotî ma darra Uthmanun ma emile ba'del yewm ma darra Uthmanun ma emile ba'del yewm. Yanî pêxemberî silav li ser bin ev axiftina gelek dubare dikir. Gotî wellahî ji evro pê ve çi tiştek yanî zerarê nageynî te Usmanî. Usman ewa biketin piştî evroke xilas çunkî hend wî tiştekê mezin kir. Zar dînar pare ewêt hebûn înan danev pêxemberî de ceyşî pê techîz ketin û ceyşî pê hazir ketin. Belê bînerêt rêzdar mal mal def Uthmanî qîmet nîne heker bo îslamê nebîtin, heker bo xizmeta bisirmana nebîtin malê xwe îna û dav pêxemberî eleyhî selatû weselam. Uthmanî wî demî hay ji pêxemberî bû eleyhî selatû weselam. Dema ku yanî hema guh lê bû Pêxemberî digot, Men yucehhiz haulâî ve yagfirullahu leh. Kî dê van van serbazan û van vî ceyşî techîz ketin, dê kelûpelêt wan hazir ketin, digotî Xwedê Teala dê lê xweş bîtin. Îna Uthmanî Uthmanî kire xar û ço mal, îna rabû hemî ceyş hazir kir, dibêjîtin qena yanî bawer bikin dibêjîtin Kesek nema heker xwe pêdivî bi werîsek jî hebîtin werîsê wan jî yanî ceyşî heker pêdivî bi werîsek jî hebîtin werîs jî da def wan e. Ji ber hindê hindek rîwayeta hatî dibêjin Uthmanî 700 oqiyet zêrî zêrî înan û û danef pêxemberî da bo ceyşê pê hazir ketin. Hindek rîwayeta hatî 940 hêştir û 60 hesp înan bo ceyşî û danef pêxemberî eleyhî selatû weselam. Ev e mewqifê Uthmaniyê dema ku Busirman û Îslam ber tengaviyê de ye. Dema ku Îslamê pêdivî para heye. Pêdivî bi hindê heye kesek temwîl ketin, kesek yanî piştgîriyê li vê dewê biketin. Bi hemî malê xwe têtin xizmeta Îslamê û xizmeta Busirmana diketin, ceyşî techîz diketin. Lewma Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin gotê her kesek vî ceyşî techîz ket, Xwedê Teala dê lê xweş bîtin û beheşt bo wî ye. Eve cara êkê Uthmanî eb malê xwe bi heşta Xwedê Teala kirî. Belê bînerêt rêzdar. Bi rastî ew kesê ku yanî li wî demî de li vî li vî wextî de ew ê ku tinê harîkariya ceyşî kirî û piştgîriya ceyşî kirî wekî dibêjin el mumewwil el wehîd piştgîrê yê yê êkane Uthman bû. Yanî ummet sax kir li wî demî de. Piştgîriya Bisilmana kir. Vêca piştî bisilman çûyn û ceyş çûy yanî ceyş çûyne şerî çûn ew bû digel Romê Xwedê Teala ew bû yanî bisilman parastin şer çênev bû navbeyna bisilmana û navbeyna ceyşê Romê de ew bû ceyşê Romê zivrî û bisilman jî zivrîn. Taban ew ceyşê ku Uthmanî hazir kiribûy parêd xwe û bi hêştirêd xwe û bi hespêd xwe û bi zêrêd xwe ku hemî dabûn ev ceyşî, Ceyş hemî zivrî û çilê nekir û hemî wekî xwe bû, bes erê baş e mewqifê Uthmanî li vêrê çi ye? Dê van tişta li xelkî wergirîtin, dê van tişta careka dî dê bi xwe zivrînîtin, ceyş vî tiştî dê denef Uthmanî, teban Uthmanî xwe derhemek jî nezivrand, hemî bo ceyşî ma û teslîmî wana kir. Evê mewqifê mewqifê mirovê bisurman mewqifê Uthmanî yanî teban Uthman aha li vêrê sehkenê çawa meznahiya Uthmanî dê derkevîtin ji ber çi pêxember silavet Xwedê li ser bin hende heş Uthmanî diketin hende keyfa wî bi Uthmanî têtin dibêjtin heker min kiçeka ciddî jî hebayê ya sê jî dade me Uthmanî. Belê bînerê rêzdar eve mewqifê êkê ya Uthmanî. Dema ku Îslamê pêdivî para hey, ceyşî pêdivî pê hey ew hazir diketin. Dema ku Îslam di xeterê de ye harîkariya bisilmana diketin. Malî li defî qîmet nîne. Mewqifê duê eve ye bisilman di wez'ekê nexweş da bûn, av nebû yanî xelk yê tênî bû û çi av nebû. Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin Gotî, got men hefara romete felehul cenne. Taban safqeyeka mezin e. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî her kesek evê bîrê bikolîtin, bîra Rome bikolîtin, gotî beheşt bo wî ye. Her kesek vê bîrê bikolîtin, beheşt bo wî ye. Dê kî rabîtin? Dê kî vê vê sefqê û vê tîcaretê li dest xwe nadetin? Uthman. Her Uthmanê yê berhev e li vêrê. Uthman dê êtin vê bîrê kolîtin û bo xelkî teban wekî hendek rîwayeta de hatî yanî para kolî nek bi destê xwe pare dane xelkî bi kolî û ew bîr jî an ku ew bîr ew bîrê li wêrê kirî li xelkekî kirî û kire hediye bo bisilmana. Taban dema ku bisilman tênîne. Pêdivî bi avê heye, pêdivî bîrekê heye. Sehkenê ev e mewqifê Uthmanî ye Xwedê Teala jê razî bîtin. Lewma gelek ya fere, gelek ya giring e, zengîn e me jî li vêrê çav li Uthmanî bikin. Bizanin dema ku xelkek li menteqekê xelkî pêdivî bîrê ye, Pêdivî bi avê heye, pêdivî bi mizgeftekê heye, pêdivî bi medreseyekê heye, pêdivî bi misteşfayekê yanî nexweşxaneyekê heye. Aha gelek ya giring e li vêrê em wisa çav li Uthmanî bikeyn, xizmeta xelkê bikeyn û xizmeta bisurmana bikeyn û bi rastî her eve jî dê bo me mînîtin. Çunkî sedeqa cariye wekî Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin gotî, Yanî piştî mirino piştî mirina mirovî jî mirov wextê mirî mirîd jî xêra wê dê berdewam bo mirovî êtin heta roja qiyametê hindî xelek faydey û xelek yanî îstîfadey ji vê ji vê xêrê bikin. Belê bînerêt rêzdar. Mewqifekê dîtir dê behs kin ji mewaqifêt Uthmanî. Wekî me gotî Uthman berdewam li xizmeta xelkî daye. Li wêra hedê Ceyş el Usre berhevketin, li wêra hedê bîrê kolîtin. Tiştekê dîtir ewî digel nefsa xwe ehd dabû, peyman dabû eve bû ku hemî xutban, hemî rojêt xutbe, cum'e, wî we'd digel nefsa xwe dabû ku her rojeka cum'e bîtin ew ebdekî azad ketin. Heker ebd hebin yanî ebdekî azab ketin. Mihawele dikir hemî rojê cum'e daçîtin ebdekî kirîtin, Ji seyîdê wî da pare da tê, pare zor da dê tê, bes lê bikirîtin û piştî hingê daînîtin wî azad ketin. Sehkena fikra Uthmanî ku ku çend dijî tîcaretê bi mirovî. Aha şnîka şnîka li welatên me û li welata yanî li cîhanê şnîka workshopyê têne kirin dijî tîcareta bi mirovî, bazirganiya bi mirovî. Belê Uthmanî berî 1430 sal berî nûke Yanî ew ziddê hindê bû ku tîcaret û bazirganî bi mirovî bête kirin. Ewî her hemî xudban ebdek azad kir. Li vêrê dê bo me diyar bîtin kanê bisurman û îslam û pêxember eleyhî selat weselam çend dijî hindê bûn ku mirov mirov yanî bête tepeserkirin. Çend wana heş azadiya mirovî dikir. Lewma ew ê ku ezmanê wana dirêj beramberî îslamê û dibêjin îslamê yanî Hindek cara dibêjin îslamê de ebdînî hebû. Na ev direweka mezin e. Çunkî îslam ziddî ebdîniyê bû û îslamê mihawele kir ku ebdîniyê neyêlîtin. Û piştî îslam hatî her îslam bû ku şiya nîzamê ebdatiyê nehêlîtin. Vêca her car bi navekî yanî heker êkî meselen Karekê xirab kirbaye an gunehek kirbaye meselen dabêjtin lazime tu ebdekî aza key. Êk meselen rojiyekê bixotin cîmaê biketin digel jinka xwe dibêjtin lazime tu ebdekî aza key. Êkê dîtir dê tiştekî ket meselen sûndekê xwe dibêjtin lazime ebdekî aza key. Yanî viya bi her newekê hebîtin ku ebdîniyê nîzamê ebdîniyê nehêlîtin. Eve Uthman e li ser xwe yê ferz kirî ku hemî cuma û hemî rojet xutbe lazime ebdekî aza ketin û ebd azad kerin. Wî diviya Yanî xelk bi xweşî bijîtin, xelk bi azadî bijîtin, xelk bi rehetî bijîtin, xelk tena bîtin, xelk wez'ê xelkî yê nexweş nebîtin. Ew hingê murtah dibû dema ku xelk murtah baye. Uthman mewaqifêt wî gelek in. Uthman xizmetkarê xelkî hişta nebûye xelîfe. Belê Uthman eve yanî li xizmetkirinê. Pal heya û şermê jî Uthman heya û şerma Uthmanî naête behskirin. Melaîketêt Xwedê Teala û Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin ku Pêxemberê Xwedê bû û melaîketêt Xwedê hemiya şerm ji Uthmanî dikir. Wekî hedîsa Aîşayê Aîşa Xwedê Teala jê razî bîtin behs ketin pêştin rojekê Umer hate jor û Ebû Bekir hate jor Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin pêt xwe dirêj kiribûn, pêt xwe nerakirine ve heta Uthman hatî. Wextê Uthman hatî pêt xwe rakirine ve û cilkê xwe bi ser pêt xwe da da. Min gotê, Ey Pêxemberê Xwedê te bo we kir, bo wextê Umer û Uthman, Ebû Bekir hatîn te we nekir? Îna Pêxemberî silavet Xwedê li ser bin gote min, Ya Aîşe, ma ez şermê ji wî kesî nekem ewê ku melaîketê Xwedê Teala şerm jê dikin. Uthman eve bû. Heyaya Uthmanî û zuhda Uthmanî û teqwaya Uthmanî nayête behskirin. Li vêrê mînin xêr û xweşiyê de heta xeleka bêt Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.